أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حمد جرب عالم ربين، صلاة و سلام لسر پیغمبر رحمت حضرت محمد مصطفى بن، و صلاة و سلام لسر أهل وی و أصحابي وی تفكا بن حتى روجا قيامت. قالي مسلمانا دبي صحبتا خدا أمي بحثا أفان إنساني قو خدا عز وجل بصني واج ملائكتا رددي أمي بحثا وابكن. هناك إنسان هنا خدا عز وجل بوا افتخار دكي بصني واج ملائكتا رددي، وهناك إنسان هنا روجا قيامتي خد تعالى واتخي بن سها عرشي خدا أمي بحثا وابكن. هاتيه رواية كرين جا عبد الله كوري عمر خدا جي راضي بي، صحابي پیغمبر عليه الصلاة والسلام. دبي روجا كي ما بپیغمبر عليه الصلاة والسلام را الميجا مغربي ما بجمعات كر. بشتي قوم الميجا خوا مغربي بجمعات كر، هناك جي چون مالي وهناك جي الجامية مان، يعني يقو عيشي وهبو بشتي الميجا شورة چون مال، ويقو عيشي ونبو جي شورة الجامية مان. پیغمبر عليه الصلاة والسلام جي دمكي چوبو مالي، عبد الله كوري عمر دبيجي دبي عاجل يعني بعجلة پیغمبر عليه الصلاة والسلام وغرها جامية، يعني بشتي قوم المش كر المجا خو مبجمعات كر يقو چو مال ويقو ماي ما دبي بايرة پیغمبر عليه السلام بعجلة وغرها جامية جارك دي. وها قوت قو أبشروا قو مزگینی جوره بی، ابشیرو مزگینی جوره بی، ابشیرو مزگینی جوره بی. سه جارا پیغمبر علیه السلام دبی مزگینی قو مزگینی جوره بی. دبی پیغمبر علیه الصلاة والسلام وها قوت قو هذا ربكم، قو خدای وا قد فتح بابا من أبواب السماء، قلنها دريك جدري آسمانا وكر يباهي بكم الملائكة. دبي خدا عز وجل بوا افتخار الملائكة دكي، يعني بصني و جملائكة رددي. يقول خدا عز وجل دبيجي انظروا إلى عبادي، جملائكة رد بجد بالعباد ميزن قد قدوا فريدة، دبي فرزك أخوا أدا كرنا وهم ينتظرون أخرى، وآل هيفيا فرزك دينا، يعني الميجا أخوا مغرب كرنا وآل هيفيا الميجا عيشاينا دكال عبدين مميزين. يعني خدا عز وجل هنجي كيفاوي جوا عبدارتي بصني و جملايكتا رددي بملائكتا دقارش ملائكتا دا بوا عبد خوا افتخار دكي. يعني جبي حديثي ما تشفهم كر وقتي قم هو فرزاخو كر فرزك الميجي كر ومهو الهيفيا فرزك دي بسكني خدا عز وجل افتخاري بمهو لسر ملائكتا دكي. قالي مسلمانا معلومة الميجي الجامية الميجي باشقا دفره دي خيراوا بهترا. صادجة الميجي سنت مهو المالي بكي خيراوا زحفة لبالي قوم هو فرز خواه الجامية بكي خيراوي جيا مالي دهاب خيرترا. ووكي دي پیغمبر عليه الصلاة والسلام وهاد بيجي دبي إنسانكي گو خوشک دست الميجا خو بگري و بري خو بده هر جامعه
yani ji bona li mêjê diçe camiyê. Her qevza gotavê jê, her gava gotavê jê Xuda Azze ve Cella xêrekê jê reyaz dike û gunehekî wî, xetaeke wî efû dike. Wextê got hat giha camiyê, hate camiyê, heta got îlhêviya li mêjê ya, Xwedê Teala weke got ew însan li mêj dike, Xuda xêra jê reyaz dike. Piştî got li mêja xwe bi cimعet kir, Xuda Azze ve Cella xêra li mêja wî ye bi cimعet bi 27 derecê jiya got bi tenê kirbana bêhtir yaz dike. Yani li mêjeke bi cimعet xêra wê bi 27 derece jiya got miho bi tenê dike bêhtir e. Piştî got li mêja xwe bi cimعet jî kir, ew mekanê got îlê ya, ew cihê got îlê ya, heta got li wê de îsekiniya melaîketê Xuda jê re dua dikin, selata li ser didin. Dibêjin ya Rabbî tu wê efû bike, ya Rabbî tu rehmê lê bike. Yani melaiket jê re dua dikin. Heta got ev însan bi xeberdaneka bê menfiat xeber nede. Yani em bêjin saetekê jî piştî li mêja xwe saetekê jî li wî cihê bimênê û zikrê Xuda bike, selawata bide, yan jî ji xwe re heme bihsênê. Melaiket ji wî însanî re dua dikin. Gelê misilmana însanekî got em bêjin li mêja eşayê bi cimعet kir, Xwedê Teala weke got nîvê şevê vî însanê îbadet kiribê Xwedê jê reyaz dike. Pişt re got bû li mêja sibihê, li mêja xwe sibihê jî bi cimعet bike, Xuda Azze ve Celle weke got vî însanî temamê şevê bi îbadet derbas kiriya, Xuda xêrê jê reyaz dike. û dîsê Peyxember aleyhissalatu vesselam gotiya roja qiyametê heft sinfê însana hene, Xuda Azze ve Celle watêxê bin siha erşê xwe de roja got sih nînin ji siha erşê Xuda pêve. Malûm e roja qiyametê sih nînin, sadece siha erşê Xuda heye, roj dibe tê asîmanê yekî, yani vî asîmanê nêzî dunyayê, hinek însan li gorî emelê we dibe hinek heta gwîzekê dikevne xwêdanê de, hinek heta kabokê, hinek di xwêdana xwe de noq dibin. Yani wilqasî rojeke zor e roja qiyametê, roja mehşerê. Êdî hinek însan wê rojê adibin siha erşê Xwedê de ne. Mesela niha em bêjin di dunyayê de li deştê çoleke dûz bê di heyva Temûz û Tebaxê de însan wextê got li wê çolê bin û dareke bi tenê hebe, miho dixwaze herî bin siha wê darê. Êdî roja qiyametê heft sinfê însana yê dibin siha erşê Xwedê de bin. Yek jê yetkiliya edaletlî. Yê di duwa ew gêncê got di îbadetê Xuda de mezin bûy. Yani em mizgîniye ji gêncar e. Yek jê jî ew însanê mesela bêjin got pîreka bi esl û neseb dawa xirabbûnê lê bike, ew jî bêje bê ez ji Xwedê ditirsim. Yani neçê heramiyê neke, zînayê neke. Yek jê jî ew di însanê got ji bo Xuda keyfa wa ji hevdû re hatiye, ji bo Xuda hatine cem hevdû û ji bo Xwedê jî ji hevdû diveqetehin. Ew jî yê dibin siha erşê Xuda dibin. Yek jê jî ew însanê got xêra dike, xêrê xwe bi dizî dike, heta got dibe tiştê got destê rastê dayî yê çepê pê nizanê. Ew jî dibin siha erşê Xuda de ye. Yek jê jî ew însanê got bi tenê maya, î bi tenê ye ne li toplumê ye. Bi tenê ji xwe re li cîkî maya û ji tirsa Xuda hêst ji çavê wî tê. Yani ji tirsa Xuda digirî. Ew jî dibin siha erşê Xwedê de bê. Qismê hefta ew însanê got qelbê we bi camiya ve ye. Roja qiyametê Xwedê Teala yê wayêxê bin siha erşê Xuda. Yani wextê got dilê miho bi camiya ve bê, dibe sebebê got roja qiyametê di wê tengayiyê de miho bikeve xweşiyê de. Miho dibin siha erşê Xuda de bê. Yek jê jî weke hedîsa pêşî got me gotî, wextê got miho li camiyê
فرض كر ومهو الهيفيا فرضا دوا ما خدا عز وجل بمهو افتخارت كي ادي قالي مسلمانا هناك آداب جامية هنا يعني جامي مالي خدانا هر تشت ملكي خدايا اما جبو قمهوش خدا را عبادت بكي بجمعتي توبلي olarak مهوش خدا را عبادت بكي جامينا خدا عز وجل قوت حضرت إبراهيم قوتو إسماعيل كعبة آباكن وكعبة آباكر بشده چونه قدسي جامية قدسي آباكرن يعني پیغمبر جامي چكرنا پیغمبر ما حضرت محمد صلى الله عليه وسلم وقتی گوش مکه چو مدینه جهه کی نزی مدینه بود به قبا وقتی چاوا چور 10-15 روزه پیغمبر الورما گلکی نما پیشی چکر جامیک چکر yani ilk işe peygamber cami çekir. Mehvan bu yani he misafir bu he diçu gohare bighe Medine. Ama ew cihe go lema li Qubayê ma pêşî camî çêkir. Piştî got çû Medînê Pêxember aleyhisselam îşê wî pêşî careke dî dîsî camî çêkir. Yani camî şiara İslamê ne. Di camiya da Müslüman têne cem hevdû. Yani mho tev de ji Xuda re îbadet dike. Gelî Müslümana yani kêmayiyeke me Müslümana heye kêmayiyeke zehfa mezin e. Mesela camiyê me a boş in. Yani kes nayê dua delmêj nake zêde. Azan tê xwendin ti çê camiyê li camîna di insanin li hineka sêna, li hineka dihin, li hineka bîstin. Aglebê camiya saf nayîne tişekirin. Li kêm camiya safek di saf çê dibin. Ewanê gotêne camiyê jî ji sedî heştê Müslümanê goya şêwa mezin bûye. Yani 6 salî ne, 7 salî ne, 8 salî ne. Ama wextê got mho diçe qehwa. Mesela azan tê xwendin ti çê camiyê ti dimeyzêne hindik insan hene li kêleka camiyê qehwe heya rêt qehwê de nîne. Yani heqîqeten ev yani kêmayiyeka gelekî mezin e ji me Müslümanan re. Gerek wextê got dengê azanê hate xwendin mho herê li mêja xwe bi cum'at bike. Hinek insan hene heftiyê carekê diçin camiyê dibînin. Sadece roja înê diçin. Ew jî wextê got azan tê xwendin hê ji nûka diçin dikevne hindir wê camiyê de. Li hewşa camiyê ne ji xwe re xeber didin, çixara xwe divexwin, yani ji dunyayê xeber didin. Mala li camiyê wezê dike. û ew jî li ji derve ji xwe re xeber didin. Got hatine malê azan de azana xwe xilas kir têne camiyê. Piştî got malê li mêja xwe selam da dîrek min baz din dîsî diçine ji derve. Yani 5 deqê xwe 10 deqê xwe camiyê de derbas nakin hinek insan. Roja înê mala wezê dike baweriya we ji Xwedê bê yani ewanê gotêne camiyê bi malê re li mêja cumeyê dikin gelekê wan nagihine wezê. Yani li wezê naxisênin. Dibe bila azan were xwendin ji nûka em ê çine camiyê. Piştî got malê li mêja xwe kir tesbîha jî nadin û acele dibe hema got em derkevne ji derve. Têne ber devê dêrî ji bo guhingî yê got derkevin gelekin derî biçûk dimêne. 5 deqa 10 deqa li hêviya hevdû dimênin heta goyê dî derdikevin. Halbukî wextê got sabir kirbana piştî got malê selam da wa jî tesbîhê xwe bi malê re dabana û sünnetê xwe kurbana hêdî yê bi rehetî derkevin. Zaten Xuda Azze ve Celle jî dibêje. Dibe wextê got hate gazîkirin
جبونا الميجي ورنا الميجي وقت الميج خلاص هنش خورا جبونا الدنيا خوا آلش ويرشا خو بكن يعني خودی تعالی نگوت یه 24 ساعت جامعه ده بنه چنه شغله اما gerek مهو زوره جامعه و بچکی درنگ جامعه درکبی yani ev jî kêmayî kemaya kêmayî me got camî yê got dwa de li mêş dikin hin dikin ama cihê dunyewî weke qehwa weke qafa yani cihê got dunyaya gelek el wa direne camî a belaşin camî a temîzin ama diçine qehwê bi heq diçin hatta gul wê qehwê ne misrefa wad bê madî olarak misrefa wad bê ama dîsî diçine wir gelê misilmana camî malê xuda ne camî cihê îbadetê ne gerek miho camiyê xwe vala nehêlê ancak yê got camiya ava dikin yê got baweriya wa bi xuda heye bi roja qîyametê heye li mêş dikin zekatê didin yani avakirina camiya ne ew ku sadece miho dîwarê walekî avakirina camiya gerek miho dwa de îbadet jî bikî dibe Seydayê Şêx Xelîlê Serdêfî rehma Xwedê lê bê zatekî mezin bû hem alim bû hem jî sofî bû dibe diçe gundekî wextê li mêjê ya cum'et hindika yani camî mezina ama cum'et hindika ji ware dibêje dibe filan kes dibe camiya wa alwa xira yani camiya wa ji were mezina mesela insanekî got çakêtekî bikire li xwe kê û çakêtê wî lê mezin bê miho dibêje ev çakêt li te nayê êdî ji ware got camiya wa li wa xira yani meqsed jê çi cum'eta we hindika gelê misilmana heqîqeten gorava me misilmana gerek em camiyê xwe vala nehêlin çunku camî xweş in a germin zistana germin havîna jî li gorî îmkanê hîn nikin xaliyê wa nermin xweş in yani camiya de bêhna miho fereh dibê lêbelê yê gotê camiyê jî hinek adabê camiyê hene mesela guhate camiyê gerek bi xeberdanê dunyayê xeberdanê got ne ji bo axiretê bin menfiata dunyayê û axiretê tê de tune bin gerek wa xeberdane nekê yan ji xwe re sunneta bikê yan ji xwe re Qur'anê bixwînî yan ji xwe re zikir bikê mesela bêje Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber yan jî ji xwe re bihsênî ne ku werê camiyê weke got çûbê qehwê bêl qehwê çi hereketa dikê çi xeberdanê dikê wê dîl camiyê jî wilo bikê wextê got hate camiyê gerek zanibê gova mala xuda ye hatiye mihvanê xuda ye hatiye mala xudê ya diduwa yê got çû camiyê gerek dilê insana nehêlî yani mesela em bêjin Sofiyê camiyê ye pênc wexta îl camiyê ye hinek zarok têne camiyê zarokin yê ewaretiya kin yê baz din yê kinin gerek dilê wa zaroka nehêlî xweşkatî ji ware bêjî ji bo na got ew zarok wextê mezin bûn ew bibine ehlê cum'etê yani keyfa wa ji camiyê re werê keyfa wa Sofiya re werê gelê misilman di örnek azê bêjim yek jê dibe genel Qurmay Başkanîkî Tirkî berî got piştî got emeklî bû çû ji Diyanet Reîsî re got Diyanet Reîsê Tirkî dibêje re got emanetê gênca bin emanetê zaroka bin goyê min ez naçime camiyê rojî jî nagirim lêbelê keyfa min ji camiya re tê û keyfa min ji alima re tê sebebê got keyfa min ji wa re tê jî ev e dibe wextê got ez zarok bûm melayê gundê ma
از چوم هکا باوی خوره چه هکا بکرد بید بر جامیه را چوم دبی وی عالمی کیفا خوش مره آنی دسته خوسته سره مره بر دبی جهنگی و کیفا من جعالمه رتی و کیفا من جامیه رتی جاره که تشبس کرن گو امی جامیه قپات کن وی گنال قرمای باشخانی امضا نکر جبو چه؟ جبو گو وی عالمی وقتی گو او گنال قرمای باشخانی ای بچوک بو سیدای جامیه کیفا خوشیر آنی بو ادی گلی مسلمان زاروکی گو هاتنا جامیه گرک ام کیفا خوش واره بینن یعنی گو اب زاروک بخوازن ورن جامیه ما ببینن نگو زاروک بیجن به ولم هر جامیه دیسی فلان حاجی بلاخ المده فلان صوفیه بلاخ المده یان جی ملای بلاخ المده گرک کیفا وا جمله رجی وری صوفیه جامیه رجی وری یعنی مهو زاروکا کیفا واش جامیه رو بینی کیفا واش خوره بینی و بعلمینی جامیه جبونا گوریا جامیه ناس بکن یکی دی اورنک دی گلی مسلمانا دیسی یکی جامعه رک دمکی دچه جامیه tam nizanê got em bêjin li camiyê boka va Sofiyê got diçin em bêjin li mêja xwe xweşik wa bike heka lingê xwe dirêjtî heka çitkê yek ji cemaeta camiyê dilê wî dihêlê dibêje mamho halûl meştkê ma edeba camiyê wiha ya ev însan çend sala dibêj camiyê dûr ket hew bi camiya ket yani gerek miho vê dîqatê jî bike yani miho tê camiyê gerek miho dilê hevalê xwe nehêlî êdî gelî misilmana Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wa însanê got camiya ava dikin hem maddî û hem jî got di camiyê de îbadet bikin û Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wa însanê got Xuda Azze ve Cella pesnê wa ji melaîketê xwe re didê Xuda bi wa îftixarê dike û Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wa însanê got wextê li mêjekê dikin li hêviya li mêja dî dimînin Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wa însanê got roja qiyametê yê dibin siha erşê Xwedê de bin Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wanê got li mêj dikin û li ser li mêja xwe dewam dikin û Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wan însanê got em bêjin heqiyê dizanin û bi heqiyê emel dikin û Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wa însanê got batîlî dizanin û xweşbatîlî jî dûr digirin Xuda Azze ve Cella zarokê me jî bigerênê ji wanê got li mêj dikin û ser li mêja xwe dewam dikin û Xuda Azze ve Cella duayê me qebûl bikin û Xuda Azze ve Cella sebrê bi ser me de bişênî û lingê me sabit bihêlê li qarşê kafira Xuda Azze ve Cella alîkariya me bike Xuda Azze ve Cella zarokê me pîrekê me bigerênê rohnayiya çavê me û ji însanê qenc re Xuda me bike pêşîvan Xuda Azze ve Cella me misilman bimirênê û me bigihênê însanê salih Xuda Azze ve Cella di dunyayê de jî qenciyê bide me û di axiretê de jî qenciyê bide me û me ji ezabê êgêr muhafeze bike Xuda Azze ve Cella çiqa misilmanê li ku dera dunyayê hebin Xuda Azze ve Cella alîkariya wa bike wa ji bin zulmê xilas bike tirsa wa bêxê dilê neyarê wa de cemaeta kufrê bela bike beyreqa kufrê dênê Xuda Azze ve Cella İslamê û misilmana ezîz bike Xuda Azze ve Cella di dunyayê de jî qenciyê bide me û di axiretê de jî qenciyê bide me û me ji ezabê êgêr muhafeze bike xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin